Seyîd hûn bi xêr hatin. Mihemed Mûnîb Îsmaîl hevserokê şaredariya Girkêlegê. Me dît bajarek weke bajarê Girkêlegê ihtiyaca wî bi mucemekê riyadî heye. Ev bû şeş meh ev em kar li ser vî mucemeyî dikin. Muceme çend beşên vî mucemeyî hene. Yek stadyuma Gokê ye. Hem mesbeh heye, hem lêstikê zarok hene, hem metam heye yanî cihê xwaringeha. Tiştê hatiye avakirin û hazirkirin ev meleba Gokê hate hazirkirin û ew tiştî dî jî wekî mesbeh wekî cihê lêstikê zaroka ew biharî têne bikaranîn havînî yanî ew jî demeke nêzîk de ew giştî miceme dikeve xizmetê de. Em li giştî xelkê Girkê Legê pîroz dikin û li Saziya Malbatê Şehîda û li giştî herêmê em pîroz dikin yanî Stadyumekî taybet belkî di herêmê de yekemîn stadyumekî taybet e. Îftîtahiya meleba ava şîn e û rastî tişteke gelekî baş e. Li Girkilikê ev meleb vebû nêzîkî bajar e, alem hemû pê kêf dikin rastî nêzîk e, alem hemû ji xwe tênê de. Ez weke riyadîkî ez me berê xwe dawa melebê dûr rastî biçekî dûrî me bû û dinya bi sermayî biçekî zehmet bû ji me re. Niha melebek nêzîk vebû ev li Girkêlekê ji milet hemû pê xweş bû rastî kêfa hemû ka tê û bû tişteke gelekî baş bû xweş bû saeta we tev de xweş û çêkê pê re arîkar bû vê vê melebê saeta we xweş tişteke gelekî baş bû.